جگەر یەکێکە لە خواردنەخۆشەکان لە ئامەدی باکووری کوردستان. نزیکەی 300 ڕێستۆرانت و شوێنی فرۆشتنی جگەر هەن کە جگەر بەرخەکانی کوێستانەکانی کوردستان بۆ میوانەکانیان ئامادە دەکەن. جگەر فرۆشی زۆر بەنێوبانگ لەم شارە هەن. هەر کەسێک بەگشت بچێتە ئامەد بە بێ خواردنی جگەری ئامەد ناگەڕێتەوە. لەم فیچەرەدا چۆنێتی ئامادەکردنی جگەری ئامەد دەبینین. لە خواردنگەهێن کەزەب فرۆشان ji bo amedekariya fitarê hûrkirina kezebê dest pê dike. Her bajarekî qedîm xwedî xwarineke navdar e. Li Amedê ji kezeb navdartirîn xwarin e. Lê li gel navdariya xwarinê, navdariya hoste û xwaringehan jî giring e. Kezeb firoş Umut bi navê xwe yê 42 salan bûye navenda tam û çêjneke bêhempa. Em ji ber destê mezinê xwe elimîn, em ji destê wan nêrin, weka wan, em ji ber destê wan elimîn, yani bi Tirkî dibin çiraxî, duya we em elimîn vî îşî. Îja em Amedê jî pir ji kezebê hez dikin. Em taştêya xwe jî kezebê dikin. Yani em taştê da jî kezeb dixwin. Çêkirina kezebê li gorî xwarinên din gelek hêsan e. Di 5 xulekan de li ser agir dipije. Lêdayîna eklê tam û çêjna kezebê ji gelek xwarinan zehmettir e. Ema teze meşiniyor. Ondan sonra berxev, teze roja ani, roja markenta, ma hani ona şişe. Ma dönüm müşteri mazlum memnun oluyor. Kezeba me çima xweş e. Em jî li baxo 12 heb biharat. Em nav evdû dixin û îsot. Vîya way em kezeba xwe terbiye dikin. Temayî belkî ji wir tê. Em cigera xwe li hevdû dixin wana tiştê bi teknîkî ye. Ama em her tim îşê xwe tim eynî dikin. Dema tam û çêjna kezebê xweş be, hejmara kirîgeran jî helbet zêde dibe. Di meha Remezanê de ji fetarê heta paşîvê ev xwaringeh vekirî dimîne. Kezava vira pir xweş e. Ez devamlî vira distînim. Paqij e. Kezeba vira paqij e xweş e û bi nav e. Yani merd dixwaze ki cî paqij bixwe, cî lezzet bixwe. Yani merd zame ku nanê ku tê xwarin. Em ji wî ji vira dixwin. Rojiyê da jî wextê fitariyê em gelek tijene. Yani masê tev dagirtîne. Pir cî namîne. Ji welatiyên ji rêzê heta siyasetmedarên navdar, nivîskar, hunermend û futbolîzan her kesek ku fersenda xwedîtiye muheqeq carek jî be berê xwedaya xwaringeha Umudê ya kezeban. Li Bakurê Kurdistanê hin xwarin wekî xwarina mîr û began û hin xwarin jî wekî xwarina hejaran tê binavkirin. Lê kezeb xwarineke wisa ye ku her du aliyan digihîne hev û dibe tama ser zimanê her du aliyan. Maşallah dekak, Ruda, Ahmet.